Cejna Qurbanê rojeka pîroz e di ayînê Îslamê de. Diyartirîn rêwresmên di vê cejnê de di nav civaka Îslamî de serjêkirin û vekuştina giyanewerekî ye. Salane di vê cejnê de bazarê terş û tewalî germ dibît. Lê qeyrana darayî bo mawê çend salan e ev bazara lawaz kiriye. Par û pêrar de ew ev sala ev sê sala gelek ferqiya heye ji salê beraytê. Beraytê îhtîmala bo nêzîkê 20 roj mabûn bo cejnê me 60 hefteyek firotim telefona. Vê gavê heta vê gavê me evî bîsiyayî nefirotine ji bê pareyê pareyî nîne. Parêzgeha Duhokê rêja akinciyan zêdetir 80 ji sadê misilman in û ev ê rojê sax dikin û qurbaniyan serjê dikin. Lê qeyrana darayî xelkê goştî werdigirît zêdetir lê kiriye ji xelkê dabeş diket. Xudêya min bo niyeta Xudê bo esas her sal ez têm qurbanekî dikerim. Para me hebin nebin wê ez her dikerim. Yani çünkü sünneteka pîroz e. Xudê min serekê day bo sedeqeye ez dê bema mal tewzî kem. Tewzîa me jî hema her malekê dê kîloyekê bifrokin. Sereray biryara hikûmetê li ser ragirtina birêveçûna rêwresmên di roja cejnê de ji bo xweparastin ji vîrusê korona lê ji ber pîroziya cejnê û baweriya mukum ya xelkî bi ayînê Îslamê ew rêwresmên nebine egerê têkeliyê dê birêveçin. Bo nimûne jî qurbanî dan. Ev qurbane sünnete bite sê parçe. Mesela pazake 30 kilo ne 10 kilo bu xurakî bu xwe eyalê xwe mêvanê te dê nikte 10 kilo bu der û cîrana tewzî bikî 10 kilo diye wa mirova evit mirovê te evit te divit kiye hediye bû. Rastî jî sünneteka xêr e. Yani roja qiyametê ev sünnete hene an ev pazê hene an ev golkê hene an ev çêla hene bezê xwe ve goştê xwe ve şaxê xwe ve hesiyet xwe ve dêtin dîfaeş mirovî kitin. Gelên de jî keyfxweşiya bo xelkî. Ev eşlayekî velayekî wekî te kerem kirî ku qeyrane an jî em bêjin behsî koronayê bikîn. Ku merasîm pişkileke am nekirinê bes tesîrê li ser goştî nabitin. Korona ku tesîrê lê bikin. Bilekis dê bite pitir bar siviyek bo siviyek an bar sivikiyek bo xelkî jî bo hikûmetê jî ku ev qurbana bîne tewzîkirinê roja yekê eydê duwê siyê çarê heta berî mexreb. Peristina Xwedê û bicihînana biryar û raspardên di Qur'anê de hatî bisilman destberdar nabin. Lê xweparastin ji nexweşiyan jî êk ji fermanên Xwedayî ye. Qurbanîdan û belavkirina goştî bi ser hejaran de erkekê pîroz e hem bo razîkirina Xwedê û dîsan bihêzbûna peywendiyên civakî jî ye. Karwan Sadiq gelê Kurdistan, Duhok.